سلاو مرحبا هفانو هیوید که منتف باش بین و براون باشی بین ایرو مجارامه هنگی دلسوج و خمگینیه لی به سرکتی جیب من اما ایرو جوه بحثا فداکاریا جنک فلمانی بکن بله برهما روبنز یا بناوی جنیکا کو شیر دده باوی خواه بله جنیکا کو شیر دده باوی خواه Peter Paul Rubens hünermend û dîplomatek filemanî yê di serdema zêrîn a ji Hollanda başûr e. Berhevokên Rubens ê pir barkirî aliyê zanistî û dîroka klasîkiya Xristiyanan dikir. Îro em ê ji we behsa naveroka tabloya wî a bi navê ku jinika ku şîr dide bavê xwe bikin. Belê Simone ku bi bazirganî re mijûl yani eko de der berhemê de derbas dibe ji ber fesadiya derdorê tê cezakirin erê fesadî xweş e lê ku zirarê nede mirovan yani we çi xwast wî re benî yani çi xwastin wî re benî yani belkî dibe ku tiştekî xerab jî kiriye lê ku wek ku behs dike yani rebenê Xwedê tê xuya kirin وەک بەرهەمێدە یعنی یەکی وارێ تێ خویاکردن ئیجا پەرۆک کێچاوی هەیە ji ber her rojê serî dide bavê xwe seriyalin bavê xwe dide ji bo ku ji birçîna nemire wî dimijîne belê berpirsiyar radibin ji gardiyanan re pirs dikin gardiyan re jî dibêjin ez benî dema vê jîlka dihat heta ciyê ku mehremayê jî gihaş dibe me kontrol kiriye lê me tiştekî ecêb me pê nedîtiye Paşî giş biryar didin dibêjin em ê jinnikê vê jin ku tu te çawa bavê xwe heta vê demê sax hiştiye tu bibêjî em ê bavê te azad bikin û vê teklîfa ji keça peroya wî dibêjin jinik hem ji tirsa kuştina bavê xwe û hem jî ji heyakirina mijadinê van çar hevokan rêz dike şu an re dibêje ku bavê min bavê min e ez keça bavê xwe me bavê min kurê min e ez diya bavê xwe me û êr derdorê şaş û matmayî dimînin û ji ber cesareta vê jinîkê Sîmonê bazirgan azad dikin devam em şaliyê me Kurda ve jî belkî di çandê din jî hene lê demam şaliyê me Kurda jî em lê dinêrin bi gelemperî Kurd jinê Kurd jî di destê wan an ne destê wan de jî xwe ji bo birê xwe û bavê xwe feda kirine ça feda kirine ji bo bavê xwe birê xwe dibin berdêr îcadeka li wê berawurdiyê binêrin berawurdî ew e ku tu duheb mînakên ji hevdû ne wek hevdû di wan dînî ber hevdû yek berawurdiyê yekê ye meriv dikare werê bibêje û heke wî jî win mijarên werê meraq dikin û tiştên bala we dikişîne nivîs be mijar be an berhem be win dikarin weke şîroveyê bi me re parvek bikin û bimînin di xweşiyê de bername me cardin li vir xelas bû û piştî bernameyê her roj xwe çayê vexwin çayê